Jimare 11. We delîlu'ş-şehadetî, belge li ser şehdedana, enne Muhemmeden, ku hindîke Muhemmed e, aleyhîsselatu wesselam, Resûlullah, pêxemberê Xwedê Teala. Ku delîl çi tişt e? Ku Muhemmed aleyhîsselatu wesselam demê em şehdet din, bêjin Eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah, belge çi tişt e ji Qur'ana pîroz? Belge eve ye, Qewluhu Teala, gotina Xwedê Teala, Leqed câekum resûlun. Leqed câekum resûlun min enfusikum ezîzun aleyhi mâ anittum herîsun aleykum bilmu'minîne reûfur rehîm. Leqed, yanî bi tekîd, bêguman, câekum, bi we hatibî. Çi tişt bi we hatibî? Resûlun, pêxemberek. Behsê Muhemmedî aleyhî selatu weselam. Resûlun mîn enfusîkum, yanî ji nefsê we bi xwe bî. Ne melaîket bî, belku ew jî wekî we beşer bî. Dîv da Ezîzun aleyhî, Ezîzun aleyhî yanî yeşuqqu aleyhî. Pêxemberî aleyhî selatu weselam ep wî tiştî nexweş bî, yanî zehmet bî ser, pê nexweş bî çi tiştî? Ma enîttum, ew tiştê pê nexweşî digihandî we. Yanî ew tiştê nexweşî digihandî we, ev çenda hanê Pêxemberî eleyhî selatu weselam pê nexweş bî, her wesa bûyî bi zehmet bî. Ezîzun eleyhî, yanî yeşuqqu eleyhî ma enîttum, ew tiştê nexweşî digihandî we, Pêxemberî eleyhî selatu weselam pê nexweş bî. Ev çenda hene. Dîv da Herîsun eleykum, Pêxember eleyhî selatu weselam herîs bî ser we. Yanî yê rişt bî ser we. Bo çî? Ku hîn xêrê bi destê xwe ve bînin û xwe ji tiştê xelet û ne baş dîr bikin. Yê rişt bî ser we Pêxember eleyhî selatu weselam herîs bî. Eve tewhîd e, eve şirk e, eve razîbîna Xwedê Teala ne, eve îman e, eva henê dê we bid agirê cehnebê, hişyar bin, Pêxember rişt bî ser we. Boçî dahîn razîbîna Xwedê Teala bi destê xwe ve bînin. Herîsun aleykum yanî yê rij bî ser we, dîv da bîl mu'mînîne yanî bo Xudan bawera re'ûfun rehîm, re'ûf bî û rehîm bî. Re'ûf ew jî bo me'na rehmê diêt yanî Xudan rehm bî. Re'ûfun Rehîm, ev e her du bo me'na rehmê û dilovaniyê diên. Bo mu'mina Re'ûf bî yanî pitiriş rehmê bî. Rehmê hey, Re'ûf yanî rehma gelek. Ev e her du sîfetê di Pêxemberî bîn eleyhî selatu wesselam di derheqê mu'mina de. Belê Pêxember eleyhî selatu wesselam heta bo alemê jî rehmet bî, Wema erselnake îlla rehmeten lîl alemîn. Belê. Herwesa we me'na şehadetî enne Muhemmeden Resûlullah. We me'na şehadetî yanî ramana şehdedanê demê tu dibêjî enne Muhemmeden hindîke Muhammed e Resûlullah, Pêxemberê Xwedê Teala ne. Me'na wê çi tişt e? Aha ev ye û vê ramanê bi xwe ji ber bike. Ta'etuhu fîma emere, Ta'etuhu yanî tu guhdariya Pêxemberî bikî eleyhî selatu wesselam fîma emere et wî tiştî de ew ê emrê te kirî, ew ê ferman pê kirî tu guhdariyê bo bikî. Ev e êk. Ya dî, we tesdîquhu fîma exbere, Ew tiştê Pêxember eleyhî selatu wesselam dibêjit, we tesdîquhu yanî tu bawerî pê bikî. Tu bawer pê bikî û herwesa bariyê pê bînî, fîma exbere tu wî tiştî de ew tiştê ew dibêjit. Exbere yanî ew tiştê Pêxember eleyhî selatu wesselam dibêjit. Ya dî, wectînabu ma anhu neha we zecere, wectînabu yanî tu xwe jê dîr bikî. Ma anhu neha, et wî tiştî de ew tiştê gotî te neke. Neha, ew tiştê gotiye te neke, we zecere û ew tiştê tu paş ve lê dayî. Pêxemberî eleyhî selatu wesselam her tiştekî got bi te neke, xwe paş ve lê bide, çi tişt e wectînabû yanî tu xwe jê dîr bikî. Tu xwe jê dîr bikî. Wectînabu ma anhu neha we zecere. Her tiştekî Pêxemberî aleyhî selatu weselam tu paş ve lê dayî gotî te neke, tu xwe jê dîr bikî. Ya dî ya muhîm eve ye we ella yu'bedallahu illa bima şera'e. We ella yu'bedallahu ku tu ebdîniya Xwedê Teala nekî. Tu ebdîniya Xwedê Teala nekî illa bima şera'e, elleh bi wî tiştê şerîetî bo te gotî. Çimkî gelekê tên evro ke dê peristina Xwedê Teala kin, he, çi delîl û belge nînin te hindî diketin di xeletiya de. Vêca xeletiyê hey di eqîda mirovî de, xeletiyê hey di taetê mirovî de, xeletiyê hey di îbadetê mirovî de, vêca em ebdîniya Xwedê Teala nekin, illeh şerîetî got bid me ka tu yê çawa kî û çawa nakî. Bo nimûne, nivêj ebdîniye bo Xwedê Teala. Belê her kesek naderêxit ka ji ber xwe çawa bikin. Nexêr, şerîetî gotî te pênc nivêja bike, Rukû hosa, sucde hosa tu yê li dîv çî. Ne tu yê ji ber xwe kî. Her gaveka îbadet te ji ber xwe kir, dê kevî di xeletiya de. Vêca ev xeletiyê tenê dê te ji razîbîna Xwedê Teala dîr kit. Vêca her îbadetekê hebit, em bikin, bila muwafiqî şerîetê Îslamê bit, da serkeftin bi destê me ve bêt. Ve delîlu's-salati we'z-zekati ve tefsîrî't-tewhîdî. Û belge li ser nivêjê û zekatê û tefsîra tewhîdê, tewhîd peristina Xwedê Teala bi tenê. Qewluhu Teala ku belge gotina Xwedê Teala ne, Wema umirû yanî min emrê wan nekirbî. Min emrê wan nekiribî ku ji ehlul kîtaba îlla liya'budullahe îlla ebdîniya Xwedê Teala bi tenê bikin. Belê ser vê ebdîniyê demê bo Xwedê Teala bikin muxlisîne lehu'd-dîn yanî xalis bo Xwedê Teala bikin. Demê ebdîniyê bo Xwedê Teala bikin îlla liya'budullahe ebdîniya Xwedê Teala bikin tenê. Muxlisîne lehu'd-dîn yanî xalis bin bo Xwedê Teala, hunefa yanî maîlîne anîş-şirk xwe ji şirkê dîr bikin. Demê ebdîniya Xwedê Teala bikin, peristina Xwedê Teala bikin, muxlis bin, her wesa xwe ji şirkê dîr bikin. Maîlîne anîş-şirk ew tiştê şirk tê de bid xwe jê dîr bikin. Maîlîn yanî xweladan. Enî şirkî, şirkê. Eve mena hunefa e. Hunefa yanî maîlîn enî şirk. Xweladan şirkê yanî tu şirkê di îbadetê Xwedê Teala de nekî. Yan maîlîn enîl edyan îlel îslam. Tu xwe ji hemî edyana dîr bikî bi tenê bal dînê îslamê ve biçî. Çimkî dînê îslamê ew dînê paqij e, bê şirk e. Ew dîne ye ew ê Xwedê Teala jê razî. Îca Xwedê Teala emrê wan nekiribî illeh ew ebdîniya Xwedê Teala bikin, muxlis bin û herwesa hunefa yanî xwe ji şirkê dîr bikin. Herwesa dîv da ve yuqîmu's-selate yanî bi kirina nivêja rabin, ve yu'tu'z-zekate bi dana zekatê rabin, heker nîsab li parê wan ket ku zekat lê ket ew zekatê bidin, ve zalike dînul qeyyîme bêjit aha eve ye dînê qedr û qîmet yanî dînê rast û dirist, el qeyyîme yanî dînê rast û dirist, dînê adil aha eve ye. Çi tişt e? Tu ebdîniya Xwedê Teala bikî ew êk. Tu muxlis bî tê de, her wesa tu xwe ji şirkê dîr bikî, tu nivêja bikî û zekatê bidî, aha eve ye dînê rast û dirist ku dînê îslametiyê ye. Ve zalike dînul qeyyîme, aha eve ye dînê rast û dirist. Ve delîlus siyamî û belge ser rojiyê, siyam rojî girtin e. Qewluhu teala, belge gotina Xwedê Teala ne, Ya eyyuhellezîne amenû, Ya eyyuhellezîne amenû, ya gelî Xudan bawera, ew ê di we bawerî înayn. Kutîbe aleykum, kutîbe yanî yê ser we hatî nivîsînê, aleykum, kutîbe yanî furîde aleykum, yê ser we hatiye ferzkirinê. Çi tişt? Es-siyam, rojî girtina heyva Remezanê. Kema, her wekî, kutîbe, hatiye ferzkirinê, alellezîne min qeblîkum, li ser wan miletê ji berî we jî. Min qeblikum yanî ew ê ji berî we. Boçî? Leellekum tetteqûn. Da ku bi vê girtina rojiyê her wesa hîn bi rojî bin bo Xwedê Teala, teqwa Xwedê Teala û tirsa Xwedê Teala li dev we peyda bit ku hîn pitir nêzîkî Xwedê Teala bin û ji Xwedê Teala bitirsin. Ve delîlul heccî, belge li ser çûna hecê, qewluhu teala, ku belge gotina Xwedê Teala ne. Welîllahî alennasî, welîllahî yanî ferman ji dev Xwedê Teala. Welîllahî ferman ji dev Xwedê Teala alennasî bo xelkê. Çi bikin? Hiccul beytî, ku biçine Vê beyta henê hecê bikin. Ji ser kê emr ji dev Xwedê Teala hat ferman hat bo xelkê, bo wan kesa men îsteta'a îleyhî sebîla, men îsteta'a, îstîta'a pêçêbûn e, îleyhî sebîla yanî biçite rêka hecê, yanî her kesekê şiyan hebin he biçite hecê bila biçit eva ferzeke ji dev Xwedê Teala. Dîvda we men kefere, heçiyê kufriyê biket, bo çûna vê hecê, fe innallâhe, hindîke Xwedê Teala ne, xenîyun, yanî yê zengîn e, enîl alemîn, ji hemî alemê, yanî Xwedê Teala çi minnet bi van nîne, çi pêtivî bi alemê nîne ku demê kufriyê bikin û neçine hecê bo Xwedê Teala. Belkî Xwedê Teala yê zengîn e, bê minet e, ji vê xelkê hemiyê, Xwedê Teala çi pêtivî bi wan nîne.